Bajarê Amedê ya Bakurê Kurdistanê Partiya Herêmên Demokratîk û Partiya Demokratîk a Gelan HDP ji bo operasyonên ku li bajarê Bakurê Kurdistanê diqewimin û qedexeya derketina derva pêk tên di daxuyaniyekî hevpar da şarmezar kirin. Di daxuyaniyê de hate gotin ku bi êrişên îktidara AKP dewlet li Bakurê Kurdistanê meşrutiyeta xwe winda kir. Çiqas êriş li ser gelê Kurd bibe wê gelê Kurd jî ji bo mafê xwe biparêze wê li ber xwe bide. Bila AKP vêya baş bizanibe. Gelê me li her deverê li her derê li hember van êrişê qirêjî me xwe dide. Tu carî wê ji doza xwe ji dawa xwe ji bo azadiya xwe tekoşîna kaniyê roja îroyî wê jê paş de nekeve. Yanı başında Derik'te sokağa çıkma yasağı ilan ettiniz. Li gor welatî û endamên partiyan jî heviya gelê Kurd ji kabîneya nû ya wezîrên îktidara AKP nîne. Tu kes yan tu hêz nikare ku jiyana gelê Kurd bi qedexeyan ji destê wî bigire. Tu hêvî omûdekê demokrasî vê Tirkiyeyê naxuye lê alî dinê de wexta ku tu li berxwedana farqînê ku 12 roj berxwedanekî bi dewam kiriya jî li nûçeyvînê denêrî 14 roja însana berxweda û bi wê berxwedana xwe ev qedexe serxwe rakir ev sekna gelê Kurd sekna Demokratê Kurdistanê ê Tirkiye hêvî dide me yani ne ku devlet ancak hükümet hêvî nade. Sindiremez ve korkutamazsınız. Buraya da van list gibi paşta etken. Avakuya yani halazı. Yani de nataviya cihanı da avakuya. Proje paşta biçu te paşta biçuzi. Ebiye xuya ki te devam kan hükümet ke duven disazi avakırındı. Hinizi teviyat peşta bibin. Gelmezi muzizani ki berxada da te gel serkeve yani em serkeve. Piştî daxuyaniyê welatiyên Amedê li ser navê rêberê PKK Abdullah Öcalan slogan avêtin û belav bûn. Sevda Kaplan, NRT, Amed.